Li Dohokê avahiyeke herifiye jimareke welatiyan birîndar bûne her wisa can ji destdan jî hebûye. Nûçeganê me Abdulsamet agehiyên bêtir dide. Abdulsamet kamera li cem te agehî derbarê wî avahî çawa herifiye û avahiyê çi ye û li ku dera Dohokê ye? Belê. Belê kak Murad niha em li wî ceyê ne ew cihê ev bûyere ku rûde li pişt bêjîn pêşangehên trombelan ku Balaxanek li wêrê kirêkaran kar tê dat kir. Ev balaxane ji layê van kirêkaran ve et hate sabkirin. Lê ji nişkekê ve ev bane et hête xarê û çend bêjîn 15 kes ji van kirêkaran weke ew zanyariyên dest me keftîn ku ev kirêkare xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Dibine qurbanî û di nava van kirêkaran de jî 13 kes birîndar dibin. Her wesa du kesan jî ta niha canê xwe ji dest daye. Destpêkê jî bêjnîn laşê çend kesekan an ku talmê çend kesekan mabûne dina di bin vê bin bin ev saba ku hatiye xarê bi ser wa de hatiye xarê lê bi xweşhalî ve et niha de tarmên hemî kesan an ku laşên hemî kesan yên birîndar û her wesa evên ku canê xwe jî ji dest day înayne derê. Ji bo pitir zanyariyan niha Serokê Sendîka Kirêkar Em ê pitir zanyariyan el wî wergirîn. Belê mamosta demê te baş bîtin. Bêjîn ev bûyere çawa bûye eger çi bûne el dîf seredana hewa bû cihê bûyerê kirî? Li destpêkê daxwazê ji Xwedê dikeyn cihê her du kirêkarê gîna Xwedê dikete biheşt û şifa û birîndara firê ket. Ya dî jî kirêkar hemî ne xelkê Rojava bûn bo rastvekirinê. Kirêkar têkel bûn heyn başûr nav dane Rojava û bakur jî nav dane nav birîndara. Saet çar em hatîne agadarkirin ku rîdaneka vî rengî ya çêbûyî li pişta pîşangehên trompêla. Ew bû yekser em çûne nexweşxanê me dîtina jimara kirêkarên ya newêrê ku 13 birîndar bûn û êkî jî giyanê xwe ji dest dabû. Piştî nav hatîne nivîsîn û me pisyar kirî gotî em 15 bûyn. Diyar bû ku yekê winda bûy. Ew bû yekser em hatîne vêrê û parîkariya Yani ev tenê hemî hatbûn û berî çendekî ew kirêkarê yê duwê jî genc destayî îna derê û berev nexweşxanê bir. Fe ev rîdanê tenê jî divê em hemî pêk ve bizanîn Rabbil Alemîn em ê dayîn û dê me hemiya betin herêkî bi rojekê û şiklekî. Rojava jî bi vî rengî hatbû. Bes daxwazkarîn ji cihetê peywendîdar Ku ev e ne cara yekê duê ye ev rîdanê tenê çêdibin. Diyar e xemsarî û kêmasî ji hindek kelana kesa hene. Fe hîvîdarîn berî carên bêt, berî ku sed bête kirin, licnek bête pêkînan piştrast bibin ji vî dartaşî, ji vî asingerî, ji vî karê henê yanî mukum bikin da okey bidenê paşînekê xebatê û seba bîne ser avahiya sed bikin da ev rîdanê tenê kêm bibin. Fe bû mafê van kirêkara jî ekî çi pê nevêtin em wek sendîka dê daxwaza mafê van kirêkara keyn û me daxwaza ji parêzgehê kirî lijnek jî bête pêkînan ew lijnehe jî ya taybetmend bît bê seviya vahî kanê egerên herifînê çi ne kanê xemsarî çi ye kanê çi bûye eger ku ev kirêkarê tenê bin viya vahî keftîn wê gavê em dê hevkarî gel xudankarî û gel hikûmetê û gel kesûkarê van qurbaniya Em dê dîsa mafên wan dî piyasayê bi dest veynîn înşellah wekî gelek cara berî nûke jî ku çêbûyîn û nûke mafê bi dest veynîn. Fe hîvîdarîn ev e cara dîmahîkê bît ku ev rûdane çêbin yanî kirêkar qurbanî kêm bibin û nebine çendî carê dîtirê. Fe vahî jî çawa em şên va qurbaniya kêm keyn em hemî pêk ve xul erkê xul yasayê bikeyne xudan ev henê da yanî çi guneha va kirêkara ye hatîn bi xwe kar ken û bibine sebebê şaşiya min an yekê dîtirê zaroketî jî bimîne hêtîm û bê xudan. Fe hêvîdarîn em hemî pêk ve xul yasayê di rewşa kirêkara bikeyne xudan. Bêjîn kêmtir xemî ji kê bûye bara piter wek hîn sendîka kirêkaran wekî cenabê te amaje pê kirî hîn seredana va cihat ken ku kêmtir xemî hene û bêjîn berdewam jî giyanê va kirêkarat bîte qurbanî. Yanî dîtina te yanî kî kêmtir xem e bêjîn di van kara de? Kêmtir xemî ez neşê min û kebû kesekî diyar kem filan kes kêmtir xem e. Ne mebesta min di seredanê tewe de bû hemî ciha bo nimûne ev bînayet. Em daxwaza me wek sendîka ew e ji parêzgehê Duhokê cenabê wî lijnekê pêk bînît ji muxtesa ji endazyara bêne ser avahî ew bêjin Gelek cara hetîmalê kêmasî ji kirêkarî bîtin. Yani em ê çîne ser hindek ciha de bêjinê babû vî cilkî bikene be xwe bikene be xwe hetîmale guhdariya wecê te neketin. Vice ev diyarkirina kêmasiyê û kîş layene xetê dikene ev hedê mîn bû wê lijnê. Vî navayî bes her layenekê bîtin çi hikûmî bîtin û çi ehlî bîtin em dê daxwaza mafê kirêkarê xwe keyn çiko kirêkar yê hatî bi xwe kar biketin ev henê jî. Vê canê xwe ji dest dayî yan jî birîndar bûye. Fe hêvîdarîn em hemî pêk ve hewldana bikeyn van rîdana kêm bikeyn. Dê çawa kêm keyn? Xwe piyasayet rewşa kirêkara ve mijîl bikeyn û xwe lê bikeyne xwedan. Ne piştguhê xwe ve pavêjîn yasayên girêdayî bi rewşa kirêkara ve. Ev e bara pitir em wek sendîka danîn yasayên girêdayî bi rewşa kirêkara ve wek pêtivî li welatê me nayêne cîbecîkirin. Gelek spas. Belê kak Murad min dîsa min nevêtin axaftinên serokê Hûmiye yan jî avayê. Lê tenê min bitin dîmenên bêjîn ev dîmenên balaxane bên ku li pişt me ev balaxana ku hatiye xware dîmenên wê pîşan bidem. Eger wênegir digel me hevkar bîtin bes van dîmenan bi hewa veguhêzîn bo bînerên kanalê NRT. Belê Abdulsamed eger ageyan ser avahî jî bidey. Ew avahiyê ku niha di di kameraya we de derdikeve avahiyekê hikûmiye avahiyekê bazirganiye çi ye? Kak Murat nexêr ev avahiye ne avahiyekê hikûmiye belku yê kesekê ye an ku bêjîn şênbêjîn yê taybet e. Ne avahiyekî hikûmî ye, kesek bi avakirina vî avahî re bûye û yê kesî ye. Belê, helbete bîneran wê dê bînin ew dîmenî herifînan ku rûxanî. Kak Murad em dê pêkolakên eger xwediyê bêjin yê yê avahî li gel me belê. Belê Ebdulsamed dixwazim zanim ew ew çi xirvebûnek heye li wir yan jî xudanê avahî li wir heye eger bikaribî daxuyaniya wî wergirî? Belê em ê wela ev e xelk li vêrê amade bûn û hatin ji bo bêjin harîkarîkirinê hatine vêrê û Baş e kes û karên wan kirêkaran li wir nînin? Wellahî nizam heta nûke me kes nedîke me pisyar kiriye lê heta nûke me kesek nedîke ku bêjin kesekê nêzîk ji van kirêkaran bî. Em dê pêkolakên xwediyê bêjin yê vî bînayetiyan vî avahî bi dest xwe vebînîn. Baş e, dixwazim carê dîmenên wî avahî veguhêzin heta ku em bêtir zelalkirinan bideyne temaşevanan. Elbette ew dîmenaneyî ke deybînin bînayeke li Duhok kemro rûxawe و سیانزە کرێکار کە تیا بریندار بوونەوە دوانیش گیانیان لە دەستداوە هەلبەتە ئەو کرێکارانە بەشێکیان هی خەڵکی ڕۆژاوای کوردستانن بەشێکیان هی هەرێمن واتە کرێکارەکان هەرێکەوە هی شوێنێکن ئەوەی دەیبینە ئەو دیمەنانە ڕفینی ڕوخانی بینایەکە لە شاری دهۆک کە ئەمڕۆ ئێوارە کاتژمێر چوار دوای چوار بیناکە ڕوخاوە لە کاتی سەبکردنی بیناکە و تا ئێستا وەکو بەرپرسی سندیکای کرێکارانی دۆک دەڵێ تا ئێستا نازانرێن کەمتەرخەمی لە کام لایەنەوە بووە کام لایەن کەمتەرخەم بووە بەڵام داوایان کردووە کە لیژنەیەک پێک بهێنرێت بۆی بەدواداچوون بۆ هەر ڕوخانی بیناکە بکە کە چۆن ڕوخاوە و هۆکارەکەی چی بووە دواتریش داوای مافی کرێکارەکان دەکەن ئیدی لە هەم لایەنێک بێتن کە کەمتەرخەم بوو بێت لەوەی کە بیناکە ڕوخاوە. بەل تماشەوانێن ژە هەر ئاگەهیەکە نووتردا.